Hevkarê me Zinar Şîno ji Almanya bi awayekî rasterast dê li ser vê mijarê li gel me be, zanyariya min dide me. Zinar, ez dibêjim meseleya Navalny gelek bandor li ser parlamenteran, li ser parlamentan, parlamanê, li ser xelkê kiriye li ser meseleya projeya Nord Stream. Li destpêkê bêje me, ev ê çi bandor li ser hikûmeta Almanyayê kiriye, dê çi her du meseleyan jêk cuda ket û ya duyê jî rewşa Navalnyê çawa ye? Niha şehyan pirs bûye rojeva siyasî li Almanya. Hem di hikûmetê de her zû balyozê Rûsya ji bo wezareta derve ya Almanya hatibû daxwazkirin û ew encamên ku pizîşkên Almanî gehiştînê di keysê Navanlî de bi balyozê Rûsya re ragihandibûne û daxwaz kiriye ku bi zûtirîn dem divê Rûsya hewla wê çendê bidetin rastiyên evê pirsê aşkira biketin. Rehindê din ya pirsa veguhastina gaza siruştî ye ji Rûsya bo Almanya di rêya boriya Nord Stream 2 de. Ev pirsa henê êdî berpirsên Partiya Merkelê bi xwe jî yan jî hevpeymanên pêkhênerên kabîna çarê yên Merkelê daxwaz dikin ku êdî divê hinek ji peywendiyên aborî, bazirganî yên Ewropiyan û Almanan jî li gel Rûsya bibine pirsek ne tenê ji bo peywendiyên bazirganî li gel Rûsya hevkariyê bikin û kar bikin lê di pirsên mafên mirovî de û di pirsên weke yên navanlî de bêdeng bimînin tenê bi daxuyaniya bîtin. Hinek ji berpirsên naskirî bi taybetî jî kesayetiyên berpirsiyar bi doseyên siyaseta derve de li perlemanî di partiya CDU de di partiya Sosyal Demokrata de daxwaz dikin ecêndaya danûstandinan li gel Rûsya bi wî awayî be Projeyê Nord Stream du bête sekinandin ta ku ev pirsa henê yek alî bibe. Dê çend serkeftî bin? Hinek partî bi taybetî jî berpirsiyarê siyaseta derve ji her du partiyên CDU, CSU ku destexwişk in di kabîneya Merkelê de Jürgen Hart dibêjîtin Tenê pirsa Nord Stream du ne, belku pirsa enerjiya Yekêtiya Ewropa ku nizîkî 40 ji sedê ji pêwîstiyên gaza siruştî ya Ewropa ji Rûsya hawirde tête kirin, divê bibîte ecênda. Lewma jî eger tenê boriya Nord Stream du bîtin, ew tenê pirseke biçûk e, lê divê pirs berfirehtir bîtin. Wate rehendên evê pirsê berfireh bûyne. Di li gel welatên endam di Yekêtiya Ewropa de Merkel ragihandiye ku dê gotûbêj bêne kirin ji bo weke Merkel dibêje bersiveke di cihê xwe de ji bo Rûsya bête dan. Spas bo te Zinar Şîno hevkarê me ji Elmanyayê spas bo van zanyariyan.